Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û feslên her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêca û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Beqera ayet 196. Evan ayeta di behsa hec û umrê de ne. Hinekî ehkamê hecê û umrê Hinekî nusukê îbadetê hecê wê ji me re bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Êdî berferehiya wa ku min bixwaze fêm bike dibê ku êdî min herê li kitabê fiqhê mêzênê. Li hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam mêzênê. Lê sereser em ê tişna inşallah bi bîr bênin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve etimmul hecce vel umrete lillahi. Hec û umrê eda bikin digel şert û şurûtê wan, digel hiqûqê wan ji bo Allah. Ji bo Allah Teala heca xwe û umra xwe bi cih bênin. Fe in uhsirtum heke hûn hatine hepiskirin yanî li wê dirê hineka tu girtî. Tu kirî hepsê de, tu girêdan bi derekê ve û êdî tu nikarê timam bikê. Femesteysere mînel hedyî Ê ji bo ku hinek ehkamê hecê te nekirin, te hatî girêdan, te hatî hepiskirin, dibê çi hediye yanî çi qurban ji qeweta te hat yanî tê pezekê tê li wê dê bigurênî ji dêl wan erkanê ku te nekirin. Wela tehliqû ruûsekum û serê xwe nequsênin. Tedî di hecê de heta miqdarê îhrama de mo pora xwe naqusênê, riha xwe naqusênê, nênokê xwe jê nake, cilê dirûtî li xwe nake, bêhna xweş li xwe nade, nîkahê nake, zewacê nake, têkiliya cinsî jin û mêr nake. Heta Serê xwe nequsênin heta yebluğel hedyu mehillehu heta ku ew hediye yanî ew qurban ew pes heta ku negihê cihê xwe pora xwe nequsênin. Femen kane minkum marîzan kesê ji we î nexweş bê ew bî ezen min rasîhî yan di serê wî de êşek hebê Mesela kêç hebin, serê şayî hebê, yekî ser xatirê wa kêça wa sipeha, ez ê pora xwe qusênim paqij kim deqene sipeh nekevine pora min de. Yan gurî ya, yanî welhasil birînek tê de heye divê ku were qusandin. Êdî hingî hûn karin biqusênin fe fîdyetun ew hingî êdî fidye jê re heye. Ku pora xwe biqusênê mecbûrî çêbû pora xwe qusand divê ku fidyekê bidê. Êdî ew fidye çi ya? Min siyamin yan ew ê sê roja rojî bigirê ew sedeqetin yan jî wê sedeqekê bidê 60 feqîra herekê wê sedeqekê wê bidê. Ew nisûkin yan jî wê pezekê gurênê. Erê. Eynî wilo ê ku bêhna xweş jî li xwe bidê. Mesela yekî di îhramê hecê de bêhna xweş li xwe da. Divê ku yekî ji wan bidê. Yan cilê dirûtî li xwe kir. Yan doh li xwe da mecbûrî çêbû. Divê ku yekî ji van kefareta bêne cih. Feîza emîntum wextê ku hûn ji neyar ewle bûn yanî neyar çû yan tune ye. Femen temettea bil umretî kesê ku Umra xwe bênê cih û ji wê dê herê îlel hecî, ji îhramê umrê derbasî hecê bibê. Femesteysere minel hedyî, bê çi hediye jê hat yanî qurbanekê, pezekê bila li wê dirê bigurênê. Femen lem yecid, kesê ku hediyê nebînê yanî heywaneke ku bigurênê tune ya. Yan heywan nînin yan hene pere nîne pêre ku bikirê. Fesiyamu selasete eyyamin fil heccî. Bila sê roja li hecê rojiya xwe bigire. Û seb'etin û heft roja jî îza reca'tum watê ku hûn vegeriyan. Hûn hatine welatê xwe yanî ser hev deh roja rojî dibê gorê girtin. Tîlke eşeretun kamîletun ev bûne deh timam. Ha zalîka evan ehkamê hecê goma gotin ji kêrê ya lîmen lem yekun ehluhu hazîlil mescîdil haram. Yanî ava gomogo wê hediyekê bidê yan jî wê rojî bigirê. Ev wetê ku ehlê wî malbata wî ne li Mescîdul Heramê bê. Wetê ku dervayî mescîdê bê. Erê. Û wettequllah û teqwayiya Allah Teala bikin û we'lemu enne Allah şedîdul îqab û zanibin ku Allah Teala ezabê wî dijwar e. Aman meseleyê hecê gelê temaşevan heta ku li kîtabê fiqhê berferehî mo nemêzênê nayê fehmê û heta gelek meseleyê hecê jî hene heta ku mo neçê hecê bi çavê xwe wa dire nebînê dîsa nayê nefehmê. Êdî ji bo ku dersa me giha vê derê sûretê Beqera em gihane vê ayetê çênabe em xwe sera biqevêzin em jî em ê em wilo kino kino sere sera em ê înşela mane bikin. û em ê derbas bibin. Êdî yê ku berferehiya wê bixwazê bila êdî herê ji xwe re ji alimekî bipirsê û kîtabê fiqhê de bila bixwênê û bi dersîtî bila bixwênê wê hê bêtir fêm bike. Yan wextê ku lazim kir herê gava çû hecê êdî bila ji xwe re baş li ser bisekinê. El heccu heçîka hece yanî zemanê hecê eşhurun me'lûmatun hinek heyvê me'lûm in kufş in. Heyva şewalê, zulqeada û deh rojê zilhicê, heyva zilhicê. Evane heyvê heyvê hecê ne. Yanî divê ku hec di van heyva de werê kirin. Mesela heyva şewalê. Piştî Remezanê şewal e. Piştî şewalê Zulqeada bû deh heyv û deh roj jî ji Zilhicê heta hinek alima gotiye heyva Zilhicê bi temamî jî. Evane heyvê hecê ne. Femen farza fîhinnel hecce Kesê ku di van heyva de hecê li ser xwe ferz bike, yanî çû kete îhramê hecê de, fela refesa, çênabe ku bi jina xwe re têkiliya cinsî bike, jin û mêr têkiliya cinsî nikarin bikirin, wela fisûqa, gunehkarî jî tune, yanî her tim divê ku mho guneha neke lê êdî di îhramê hecê de êdî yekcar divê ku mho guneha neke. Wela cîdala fil hecî divê ku di hecê de miqirsî û mucadele û xirr û cirrê bi hevalê xwe re neke. Wa ma tef'elû min xeyrin hûn çi tiştê xêrê bikin ye'lemhullah Allah Teala pê zanê wê cezayê emelê we wê bidê we. Leydi ev ayeta ku niha em ê bêjin sebebê nizûla wê ev a. Ehlê Yemenê, Mislimanê Yemenê wextê ku dihatine hecê zadê xwe, xwarin felan tiştê ku ji wan re lazim di rê de û li wê dirê xwarin û vexwarin û bê çiya. Zad bi xwe re netanîn. Êdî dibûne barê xelkê. Êdî ji însanan re, ji hevalê xwe re, ji wan re dibûne bar. Êdî Allah Teala ev ayet şiyand. Got we tezewwedû xwe bi zad bikin. Yanî tişta ku di rê de têra îhtiyaciya xwe xwarin û vexwarinê têxine tûrkê xwe de. Fe inne xeyre zadî et-teqwa. Fe inne xeyre zadî et-teqwa. Qencê zad teqwayî ya. Qencê zad çi ya? Teqwayî. Yanî Gumho pê ji însana nexwazê. Tiştekî wilo bila bi te re hebe ku tu hewceyî însana nebê. Wetteqûnî ya ûlil elbab Ey xweyî aqilno teqwaya min bikin. Yanî emr û fermanê min bêne cih. Û gava û çûne hecê, însanê ku çû heca xwe kir li wê dirê bê ez ê ji xwe re tîcaretekê jî bikim gelo helal e na? Belê helal e. Dibê leyse aleykum cunahun tu gunehek li ser we nîna en tebtegû fezlen min rabbîkum. Got hûn ji Rebbê xwe daxwaziya rizqekî bikin yanî hûn tîcaretê bikin. Malûm hineka sahabiya digot got em çûne wê dirê çê nabe got em tîcaretê bikin weka gava em tîcaretê bikin îdî xêra heca me namênê weke got bê naxwe em ne ji bo hecê hatina em ji bo tîcaretê hatina îdî Allah Teala got ne guneh tune ye piştî got tu heca xwe kir niyeta te hec e û îdî li wê dê tu tîcareteke xwe jî bikê tu li wê dê kar û qezenceke xwe jî bikê zirara wê nîne. Feîza efaztum min Arafat Wextê ku hûn ji Erefa, ji girê Erefê hûn derketin, fezkurullah, zikrê Allah Teala bikin, piştî ku we li Muzdelîfê we şeva xwe derbas kir, lebbeyke bêjin, lebbeyke Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerîke leke lebbeyk, innel hemde wen ni'mete wel mulk leke la şerîke lek. Û tehlîla bikin, la îlahe îllallah bêjin û dua bikin. Indel meş'eril heram. Li cem meş'erul heramê zikrê Allah Teala bikin. Meş'erul heram ew jî çiyak ke li dawiya Muzdelîfê ye. Wezkurûhû kema hedakum. Zikrê Allah Teala bikin ji bo ku hûn hîdayet kirina bal ehkamê dînê we ba û Nisûkê heca we, îbadetê heca we ji we re gotiya, Ji bo ku Allah Teala hûn hîdayet kirina, ehkamê dînê we ji we re gotiya, naxwe hûn jî zikrê Allah Teala bikin. Zikr çi ya? Bîranîna Allah. Yanî Allah Teala li bîra me bê. Ha niha em zikrullah dikin. Em niha zikrê Allah Teala dikin. Em Allah Teala têne bîra xwe. Ma em zikruşşeytan dikin. Ma em şeytan têne bîra xwe. Em niha Allah Teala têne bîra xwe. Ve in kuntum min qablihi lemine zallîn û muheqeq beriya vê hîdayetkirinê wine ji wa kesê di dalaletê û di rêşaşîtiyê de bûn. Yanî Allah Teala dibê ji bo ku min we hîdayet kir, min dînê we bi we da naskirin, ehkamê dînê we, qanûn û rêbazê dînê we min bi we dane naskirin, ê hûn jî şikir bikin. Wine muheqeq berê ji wan kesê dalaletê de di rêşaşîtiyê de bûn. Mana vê çi ya? Însanê ku ne li ser hîdayetê bê, ne li ser dînê îslamê bê, ewî dalaletê de ya, ewî di rêşaşîtiyê de ya. Sima pey re efîzû min heysû efaza nas. Hûn jî herin ji devera ku însan jê diçin. Erê. Westagfirullah û îstixfarê ji Allah Teala bikin yanî daxwaziya efa gunê xwe ji Xwedê Teala bikin. Daxwaziya efa gunê xwe ji Allah Teala bikin. Innallaha gafurur rahim. Muheqeq Allah Teala î gafur a û Allah Teala î rahîm a. Belê. Fe îza qazaytum menasikakum wextê ku we îbadetê xwe yê hecê Nisûkê xwe we derbas kirin, Feyza qazaytum menasikakum fezkurullaha Zikrê Allah Teala bikin kezikrikum abaakum Weke ku we behsa bavê xwe dikir. Yanî bê çawa di dewra cehaletê de wextê ku hûn ji hecê va tê dewra cehaletê de jî van muşrikan hecek dikir lê ne heceke li gorî îslamê ye heca li gorî urf û adetê muşriktiyê dikirin îdî piştî ku heca xwe xilas dikirin îdî li ber hevdû dirûniştin û wî wey li wî ew pesnê bav û kalê xwe bidê ew pesnê bavê xwe bidê ew pesnê bavê xwe bidê behsa bavê xwe bikê ew behsa kalê xwe bikê Êdî Allah Teala got gava we îşê xwe yê hecê we xilas kir, zikrê Allah Teala bikin. Bê çiro berê we zikrê bavê xwe dikir, we behsa bavê xwe dikir, we qurretiya xwe, forsa xwe we bi wa dikir, ew eşeddu zikren, ew eşedde zikren, ji bavê xwe jî, ji bavê xwe û kalê xwe bêhtir behsa Allah Teala bikin. Ka îro mêzênin însanê dinyayê bêhtir behsa partiya xwe û serokê xwe û dewletê xwe û miletê xwe û nîjadperestiya xwe bêhtir dike yan behsa Allah Teala dike. Tu devê kê divekê radibin rûdinin televîzyona da, di telefona da, di înterneta da 24 saeta li hemû deverê her dewleteke dinyayê qanûnê wa qanûnê beşerî her yekê 40 50 60 heb Partiyê siyasî ê layîqliq û demokrasî û komunîzmê sosyalîzmiyê dua de ya û her milet hinek bi wê partiyê ve ne hinek bi A partiyê hinek B partiyê hinek C partî tu li hemû televîzyona li hemû qezeta li hemû radyoya hemû qenalê xebelera ê înternetê filan tu dimêzênê behsa partiya xwe dikin behsa bav û kalê xwe dikin behsa layîqliqa xwe dikin behsa demokrasiya xwe behsa komunîzmê behsa sosyalîzmê behsa êzîdîtiyê behsa mecûsîtiyê. Behsa filahtiyê, behsa yehûdîtiyê. Her kes behsa dînê bav û kalê xwe, qanûnê bav û kalê xwe dike. Yaw pesinê xwe bi partiyê xwe yê siyasî nedin. Ew partiyê ku qanûnê beşerî çê dikin, qanûnê Allah Teala qebûl nakin, xwe dikine şirîkê Allah Teala, di çi de di qanûn çêkirinê de xwe dikine şirîkê Allah Teala, behsa wana nekin. Behsa Allah Teala bikin. Dibê ku rojeva we yanî gundema we Rebbê we bê, qanûna Rebbê we bê, pêxemberê ku Allah Teala ji we re şiyandî Muhammed bê aleyhîsselatu weselam. Wî nas bikin. Allah Teala dibê welekum fî Resûlîllahî uswetun hesenetun. Ji we re di Resûlê Allah de nimûneke xweşik û spehî heye. Hûn diçin çi dikin? Di va televîzyona de, di va filîma de behsa Allah Teala nayê kirin, behsa pêxember nayê kirin, behsa eshabîya nayê kirin. 24 saeta wê behsa layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmê û qanûnê beşerî û partiya. A partî halo, B partî halo, butça dewletê hemû li wa partiya diçin. Perê milet li wa partiya mesref dikin. Wê serê çar sala pênc sala carekê seçimê çêkin. Her partiyeke siyasî wê trilyona ji butça dewletê ji xezîna dewletê wê pera bidinê da ji bo afîşa, sloganê xwe yê partiyê. Her partiyekê got kevê seçimê da trilyona pera ji butça dewletê ji malê zaroka, ji malê milet, ji heqê wa yetîma Pera mesref dikin, hemû dikine bayraq û dikine afîş û dikine slogan û û heqê wa erebê seçimê, wa mitînga, wa filana, wa bêvana û wa sanatçiya, wa şerqîciya, wa konsêra divekin ser xatirê partiya xwe du meha sê meha beriya seçimê na zêdetir jî du meh sê mehê dawiyê mesrefa ku li seçimê tê kirin ev partî mesrefa ku lê dikin. Perê ku mesref dikin dê wê çine qenalê televîzyona, wê reklama bidine qezeta, wê reklama bidine televîzyona, wê vîdeoa çêkin, wê fotografa kişênin, wê afîşa bela kin, wê slogana kin, wê mitînga çêkin, wê bakina sanatçiya wê werin konsêra bidin. Ê her sanatçîkek bela şinayê bê wê çiqa pere bidî da. Ev qa pera, trilyona pera di wê wextê seçimê de Li wa partiya mesref dikin, gava seçim xilas bû weqa bayraqa, weqa afîşa, weqa mesrefa hemû tavêjine çopê. Çi li milet kar, çi kar li milet bû? Yek wê kar bike, partiyek wê qezenc bike, wê wêqa mesrefa ku kirî wê îdî dîsa ji butçeya dewletê wê derxê û ewqa partiyê dî qezenc nekirin, ewqa mesref çû. Ya we ew mesref Heqê wa yetîma ye, heqê wî miletî ye, heqê wî însanî ye, wa însanê ku asgerî ucret dişixulin, sibê heta êvarî deh kîlometre di binê erdê de ocaxa ocaxa komir de firavîna wa tirozîka lipek zeytûna bacaneke tirozîke xiyareke qetik panîra di wê erdê de dixwin û patronê ser serê wa û serok û mezinê wana trilyona Mercedesa di bin wa de ne û ew jî firavîna wa zê lipek zeytûn û bacanek û xiyarek û qetek nanê komirgirtî ya. Toza komir golê daya. Evane hemû heqê wana ya û li wa partiya mesref dikin ev partiyê siyasî layîqliq û demokrasî komunîzm ji we re çi dikin? Bi va pera, bi va pera we karîbû asfaltê ne ji cehda ne ji bi asfalta kelandî hûn çêbikin, we karîbû ji zêr û zîv hûn çêbikin. We karîbû bi bê çiqa xizmetê ji însanan re bikin. Van însanê nexweş in ku tedawiya wana dewlet nadê, karê bi wan mesrefa ku li seçimê mesref dike, karê li van nexweşiyê giran mesref bike. Werhasilî dî hê wekî dî. Ev qa pere ha li wa partiyê ku hûn ev qa perê we êdî butça dewletê wê zeîf bê wê bi heydê zam. Êdî wê dîsa ji berîka we wê dagirê. Û êdî ew ê li keyfa xwe mêzênin. Hûn ê hene li quntê xwarineke donêrekê hûn ê bixwin bi 20 milyonan hûn jê têr naxwin. Hûn ê herin xwarineka xwarina ku hûn 50, 60, 70 milyonî hûn ancak hûn bixwin bi dest we nakeve, awana îdî ew partiyê siyasî di wê meclisê de 500 texlîtê xwarinê li ber wa ye bi 5 milyona ye bi 3 milyona ye. A partiyê siyasî layîqliq û demokrasî komûnîzm aha bi hal hûn ê hûn ê behsa wa kin. Hûn ê terefdariya wa kin. Hûn ê herêkê xwe partîkê bigirin. Allah Teala dibê fezkurullaha, behsa Allah Teala bikin. Behsa partiyê xwe û terefdariya partiya nekin. Dewlet û partiyên ku behsa Allah Teala nekin, di gundema wa de, di rojeva wa de qanûna Allah Teala, kîtaba Allah Teala, şerîeta Allah Teala tune bê, dînê Allah Teala tune bê, dibe ku em jî wan neyne gundema xwe û rojeva xwe. Femînen nasî, qismek ji însana heye, men yeqûlû got bêjin Rabbena atîne fîd-dunya, Ya Rabbî di dinyayê de bide me. Wilo dua dikin bê Ya Rabbî di dinyayê de bide me. Lê wema lehu fil axîretî min xelaq. Êdî tiştê ku dinyayê de dixwazê em di dinê de. Lê belê ji axiretê re, di axiretê de behra wî nîne. Yanî cenet jê re nîne. Cihê wî ceheneme ye. Hinek însan hene dinyayê dixwazin. Bê ya Rebî dinyayê bide me. Me ne çi ji axiretê ye. Baweriya me bi axiretê nîne ji xwe. Hene ku tinazê xwe bi cenet û cehenemê dikin. Dibê ya ma piştî mirinê em ê sax bin. Dinyayê dixwazin. Ê dibe em dinê de em ê dinyayê raxin li ber lingê wî lê wema lehu fil axireti min xelaq jê re di axiretê de ti paya wî behra wî nîne. Wa minhum hinek ji wa însana jî men yeqûlu got bêjin hal û dua dikin dibê Rabbena atîne fid dunya heseneten we fil axireti heseneten we qîne ezaben nar. Mana vê çi ye? Ya Rabbî ey Rabbê ma bide me di vê dinyayê de Ya qenc bide me we fil axîretî heseneten. Di dinyayê de jî ya qenc bide me got çi ye got la îlahe îllallah. Ya qenc got la îlahe îllallah. Yanî ji Allah pê ve em tu îlaha qebûl nekin. Em ji Allah pê ve serok û mezina got ser serê me qanûna çêkin em wa bikine îlahê xwe û em ji qanûn û nîzamê wan re teslîm bibin em vê naxwazin em bi Allah tenê dixwazin. Ji Allah pê bem ti kesî dî nakine îlahê xwe. La îlahe îllallah mana wê ev a. Ji Allah pê bem îlaha nas nakin. Yanî ji Allah pê ve heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê em nadin ti kesî. Dibe ya Rabî li dinyayê jî ya qenc bide me ku la îlahe îllallah û ni'metê dinyayê. Wa fil axireti heseneten û di axiretê de jî ya qenc bide me ku cennet a. Û weqîne ezaben nar û me ji ezabê agirê cehenemê me biparêze ya Rabbî. Ha hinek însan jî wilo dibêjin, dinyayê jî û axiretê jî dixwazin. Ulaîke ha vanê wilo lehum nasîbun ji wan re sewabek heye mîmma mîmma kesebû ser xatirê wî tiştê ku wî emelê salih ku kirine, hec kirine û dua kirine û taat û teslîmiyet ji qanûnê me re kirine. Wallahu serî'ul hîsab. Wa Allah Teala Ezabê wî bilez e. Na na, serî'ul hîsab. Bilez hesab dibînê roja qiyametê wê hesabê mexlûqata zû, wê zû hesab ware bînê. Erê. Gelê temaşevan em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Em ê di xêr û xweşî de Selamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê Rabbin û Rabbê alemîn.